دنباش تماشاوان برنامه بجارك میوانک ده برنامه بجارك میوانک ده ام به هفرنن ام برای خوبت جلومرگی دروش برای چاوشگی بسپور دیجی مالباته کی ایریش پیکانی بود انجام ایریش دیجی جمالباته چهار کسان جانا خوش دستا بو ایرو جهات راگاندن کو او چاوش بسپور کود بویر بریندار بی جانا خوش دستا ام سر وان بویرن پولیس و چاوش بسپور و رایدارن اولهیه کل حرم بویان پیکتین می باخون بن پیکرنا مافان می باخون تکردار بن پیکرنا مافان حوالی ما پارزوان مافی مروان همان دمیده هفسرو که شاقا کملا مافی مروان ای هده یا جلومر که برز اوزان اختاش بمره برز اوزان اخ باش دم باش دنبایس در تمام. سری ده او بویرا تاری داوی تکارنی که در باره آگاهی بدمه او بویر چوارچه بو بره روجاوی هبو تونه بو چه دست پیکر چما دست پیکر و بیاریم ویرنگی چما پیکتن Yani ev bu yere nava millet da tel gotin 13 sala eva zevcine bi بله gundiyet hevin yani hizmet hevin zaten jin û mêr ew çavuşa hind guna biye çavuş dema berê înşaatê da işçilik digir karker bû o zamanê de jî dibêjin bû dayîka xwe û bavê xwe gelek pirsgirêk derdê Piştî bû qorucu yani ew qoruciyê gunda بله zewir nêzik 10 salaya bûye leşker بله çek werdiye. 13 sala zewicî ne bes pirsgirêkê di navbera wan da her gahekê dewam dike. بله Bû sal û nû salek û nû we jin êdî dibêje dê min bikujît tê mala bavê xwe. بله Wextê tê mala bavê xwe pêş sal û nû berê da ew qanat önderî dibêjin serokên eşîretayê destê wan nava dewletê de hey destê wan dirêj nava dewletê da li nav AKP da iktidarê da kêmek ew zêdetirîn بزنم kelimê هی wan ew dikevne navberê da jin û mêra pêk tîne. Yani wextê pêk tîne du car sê car nêzik du meh hoye jin dibêje ez dê boşanma davası wakem. دست جفت بردن بله Parêzerek lê re digire dema 10 rojberê da û qetilkirina wê nekire 10 rojberê da yani serlêdanê dikete dewletê بله dema ku hêjawek nebî di rojberê da diçine lalê mezinê malbatê yê eşîra ew çavuşew û pismamek xwe yê mezin dibêje vê derê dibêje ez dê bikujim yani ez dê bikujim بله tîne navberekê şevê xir dibin serokê eşîreta ew mezinê malbatê xir dibin dibêje ez tamam ez dê boşanma davasî anlaşmalı boşanma ez qebûl dikim destê xwe Qur'anê de dibêje tamam ez êdî çi tiştî nakim roja piştî spêdê sibê zû yani hêj saet nava heşt diçe بله malê dibêje ez di kurê xwe bame pîknîkê êdî ew derê kî vediketin hemî qetil dike mixabin بله jinê yani malbata wê hemî qetil dike van vê boyerî jî ki pêş çavê zarokê xwe dike yani mixabin dilê me gelek xemgîn bû ew qetilkirina ام بنا برسن mal هوال اوزان گلک بویرم ویرنگی لحرم پیکتن دنابا چند سالین داویده گلک چاوش سپور ل جزیره ل باتمانه ل آمده ل گلک باشان دنیجی ام دبینیم کو تایبتی چاوش سپور یعنی او پرگالا چاوش سپور کو ده 1986 دکت مریت وشونده و لشکری کردن به پره و اف پراجی بهتر کسی کو یعنی جمالبات خو قد بینو پرسکی کون هنن اف مجارا چاوش سپور باندورک چاول سر جواکت کی یعنی جیب تایبتی چما چاوش سپور وان بویران پکتین تل وان بویران دبن دیوال دل کنه و چی هه yani tevahî Kurdistanê mixabin tevahî Kurdistanê ew çavuşane van boyerete dikin yani ne bi ser tenê malbata xwe malbatê her milletê dikin milletê Kurd ya çawa bêjin psikolojik dibêjin ya
herkese ki muhtaç para kir ve devlet herkese ki muhtaç para kir herkese ki çek da deste زیادترین او انسانی که نوا سوقا قدا چه اوکا نبید یعنی چه ایتما و نبید او انسانی که دز بن او انسانی که پیسکوپات بن وانا تنی همیو چک داده استه مخابن او بویرتا تین کرن یعنی زیادترین جی کردستانی تین کرن تێگرداری vê mijarê raporê we henin ango serlêdanên ku li komela mafê mirovan henin çi qas kes ji ber van meselan serî li we didin an jî taybetî ê ku gef li wan tê xwarin zext li wan tê kirin سرلدانت ما تنانه yani gelek yemin او جی لبر اوک او عشیرتا مازنت مالباتا جن ترسن yani çi güvence jene çinine belê مخابن hukuki da çi güvence jene çinine ev jiber ve hindi serledan gelek yemin yanî ê ku beli bixwazin em serlêdan bikin ji ber derdorê xwe nikar serlêdan bikin nikarin yani nikarin belê ne jiber ali hukuki da nikarin serledan bugün ne ki komale mafin mirovan yani em her goy ki serledan at velgirin her ali da serledan velgirin libeli vakta biye ev boyaretani ev ser evaka jine ya belê perskirikin evet mijarekî pir çavuş taybet e ji ber wê jiber ve hindi em ne velgirin yani ditirsin. belê başê herî zêde dikişen alî de serlêdan tê kirin dikişen alî dibin pêkirina mafan zêde ye li heremê bi Ya taybetî her izlede zber sınura. belê yani Sınura da Sensînora çûn hatin qedexeye vegera gundan qedexeye ya gunda X-ray derbas bin yani iro gunde düve heye navçeya rubaruki. belê Da sinure evet ki Kürdistan'a başvur. Vakta dıçına malaku evet ki X-ray derbas bin. X-ray cihazı derbas bin yani kere geneşin ben malaku. Erzak edibin malaku hindik dibin yani miktara devlet dibêjî ew qasîşên bibin. ev tiştê ku hûn dibêjin ha jî derbasdar e yani malbata me ku diçin û tên Ben yani li ser vê raporên me jî hene serlêdan jî hene me cîda ew kiriye ew raporê xwe me nivîsîne nehêlan yani komeleya mafê mirovan em parêzvanên mirovanin parêzer jî gelme da bin em nikarin biçine nava gundê da. yani malbata me ku diçî gundê xwe di wî cihazî re derbas dibe Tabii. Yani cin, mer, cihaza ekstra derbas dibin. belê İlk ya din jî araması dîsa dema ku diçin ji bona debarê zexîre û tê xwe malê xwarinê xwe dibin mecbûrî ku li gorî pîvanekî ku ew dixwazin dibin tabii. Yani tabii ekstra derbas bibin. Bez devlet çi dibêje komutanlık. Ve bêjin Tugayê miktar belli kirine. belê Li ser vê miktarê şên erzaqı biban malê xwe. yani Mêwan ev neşin biçin. di salên nodî de heta 2000 me dît ku bûyerê wisa li Dêrsimê pêk dihatin niha ev bûyer li vê dirê dewam dikin Lira hêj dewama. Yani Başê lira divê pêvajoya ku li alîkî aştî û çareseriya demokratîk tên nîqaşkirin ku li alîkî ji bona çareseriyê li meclisê civîn tên darxistin hevdîtin tên kirin bu partiyan re Gelo divê elde serlêdanê we henin yani ji bona ku ev bûyer bi dawî bidin de encamê de wekî bin pêkirina mafan hûn pê nasê dikin serledanên me hene. Lê mixabin Kurdistanê de bi taybetî Herêma Culemêrgê de me hêj ew pêvajoya nedîtiye. Yani aliyê devletê de me çi pêvajo nedîtiye. Hêj ew yol kontrol noktası vektir dibêjin leşkera polîsa ew baskıya li ser miletê gelê ew Culemêrgê hêj dewame yani pir dewame. Rewşa awarte di çi şêwazê de ye ango dîsa çûna hatina gundan çiqas qereqol çiqas qereqol ew ava kirina qereqol û qereqola hîn berdewam dike gelo li herêmê Avakirin berdewam neke yani zaten teroxa qereqol çêkirine wan. Baz yani hêj ew arama etvan ew çûna hatinê gunda hêj dewame yani pir pirsgirêkê derdixin. yani hêj welatî bi rehetî bi hêsanî aramî nikarin biçin warê xwe cihê xwe û vegerin biçin bajêr biçin gundan hêjê di wê aliyê de pirsgirêk berdewam Başê Ya muhabbet. li aliyê dinê jî me got bi taybetî
رژیا لشکری پولیسان جیا ولاتیان زیادتر به تایبەتی لە شەمزیان لە رەفشێک چاوە هەیە یعنی جارنا تێگوتن کو نوفسا لەشکر و پولیسان جیا شێنین وەدرێ زیادتر ئەباندۆرێک چاوە سەرجەما کرد راست نفوسا لشکر و پولیسا به تایبەتی پولیسا گل شمزینا زیدتره وقت دبیجن açık cezaevi her çar aliyen şemzina ciyavanda karakol çekirne navanda navçeyda karakol çekirne gel existine nava karakolanda vek açık cezaevi gel nikare biçe zozanet xwa gel nikare biçe erdek di ciyek di muxabin yani pir bandorek zêde heye li ser gelê Şemzîna bi taybetî gelê Şemzîna navenda Colemêrgê hewahî heye bi taybetî li ser Şemzîna heye ew jî kê yani ew dîtina me Şemzîna tam kewte nokta sê aliyet Kurdistanê بله Bakur Rojhelat Başûr tam sînûra de ye ez bêjim yan taybet digirin Şemzîna ev şopandina ku 24 saatan bi mobese û kamera bandorek çawa ser jiyanê li bu tevgerê çawa dik yani welatî dibin bandor ya jî bona vêkê serledanê welatiyan li dijî vêkê henin an jî razibûna wan çinin Serledan hene yani ez mala xwe bêjim derê min da mobese heye yani malên xwe de em nikarin bê perde derken nawan da malê xwe de çünkü ben بله mobese em nikarin bên biçin gel nikare biçe bixwe erdekê dew rîbarê birûne zoltanan birûne pîknîkan bike yani ev gelek zêde ye ser Şemzîna بله ام dibînin ku di piştî 2000 bûyerek pêkatibû êrişa dijî pirtûkxaneya Umut û piştî wê jî yani êdî Şemzanî navçeya Şemzanî bû rojeva hemû Tirkiyeyê ji wê demê hetan ha dalî ewlehiyê çi guherî yani gortinek zêdetirin em nabînin yani gortinek ew qas mezdin em nabînin bi tenê gortina em dibêjin êdî bombayan nehojne me nehojne dikanên me bi tenê gortina ew heye yani dîsa çavdêrî dîsa dorpêç dîsa ewlehiya zêde berdewam belê berdewam ji buna ku ev binpêkirina mafan de encam ede işkence û binpêkirina mafan ne tenê fîzîkî dema ku bê şopandin jî 24 satan insanek li mala xwe li hewşa xwe li zeviya xwe bê şopandin ew jî binpêkirina mafan e li dijî vê yekê wekî îhade serlêdanê wê siyasî ya serlêdanê wê aliyê meclisê angosaziyên dinê çi ye yani serledanên me li ser işkenceya fîzîkî bi taybet heye işkenceya psikolojik em bêjin ew li ser vê serledanên me çi ne belê em bixwe psikolojik işkenceyê dane belê heya 2 sal berî nehe jî kê işkenceya fîzîkî me serlêdan wergirtine di Belê gewarê vek salên nehvêrdî de pênc ciwanên gewarê biribûn işkence kiribûn hatibin da bikujin jî kê lê gel gehiştibûye باشه دیوال de ji niha şûn diç buna ku ev hemû zext zordarî binpêkirin dorpêş girtîgeha vekirî bi dawî bibe hem dalî ji bana dalî hukukî û siyasî bi encamekê bibe ji niha şûn de xibatek wê çi be yani em heya ne em çi xebat kiribît em di niha vê da zêdetirîn bikin yani bi taybetî ew pêvajoya em nav daya aştiyê Belê ya Birêz Öcalan derxiste yani navê de em di raporên xwe zêde bikin rêgena meclisê milletvekîliya yani parlamenterên me yani em dibêjin êdî aştiyek bi taybetî aşitiyeka bi dil û can bête Kurdistanê da bi taybetî êdî em herema Colemêrgê dibînin vek Kurdistanê hemiyê da ew belê kêmasiyet ne bes em ser mafê Colemêrgê dibêjin aştiyek dixwaze ew belê gele aştiyek helbetî gelê dixwaze ji Colemêrgê dixwaze ev bûyer hemû bi dawî bibin belê belê baş e em gelek spas kirin hevalê Osan ez spas dikim xweş em hêvî dikin ku ev zext û zordariyên ku hem fîzîkî hem psikolojîk hem şerê taybet bi dawî bibe û ew jî hem bi serlêdanên we hem jî bi bangê we hemû raya giştî ji vê yekê bibîzin û êdî ev
tiştên ku li Enqereyê pêk tên û tiştên ku li Cîramergê pêk tên êdî hevdû bibînin, bibîzin û ev bûyer bidayî bibin. Em gelek spas dikin ji bo tevlîbûna wê bernameyê. Spas xweş, ez spas dikim. Spas xweş. Berê temaşevanên bernameya mijarok mêvanek em geştin dawiyê heta carekê bimînin di xweşiyê de dem baş.